Li bajarê Nîvîyokê du navendên vaksîneyê nû hatin vekirin. Ev navendana bi navê Mega Vaccine Site tên binavkirin. Ji ber ku ev navendana li bajarê Nîvîyokê navendên vaksîneyên herî mezin in. Di van navendan da rojane 3000 kes tên vaksîn kirin. Navendên naborî bi hevkariya FEMA ango Ajansa Birêvebirina Lezîtî a Federal û Desthilatdariya Vilayetê ve tê birêvebirin. Yek ji wan navendan li taxa Brooklynê û yedin jî li taxa Queensê hate vekirin. Ev navend ji aliyê karbidestên wîlayetî û yên federalî ve hatiye damezrandin. Mabesta navendê ew e hemû şiyana xwe bide kar ji bo ku rojane 3000 kes bên vaksîn kirin. Wîlayetê ji bo vê taxê ev navend helbijartiye. Lewra ev derfetê dideme ku ji bo civakî em bi awayek ji xwe bawer vaksînê bi wekhevî bidin û bi vî awayî em dikarin vaksînê bigehînin civakên ku pêtir Covid-19 lê belava û zirar dîtiye li jêr xeterê ne. Tam ela jî rûniştvanekî Brooklynê û balk şanser hêsanî û alîkariya navendê. Îro gelek bi asanî min vaksîn wergirt. Pê 5 deqîqe ji bo jivanê min mane, lê min zûtir vaksîn wergirt û derketim. Ez piçekî zû hatibûm ji bo ku bizanim çi çê dibe. Karbend pir dostane bûn. Flowers Robinson jî ji bo navenda vaksînê ya ku li taxa Queensê de cih digire alîkariyê dide. Robinson wek rêvebira tîma xwe wiha axivî. Me navendeka mezina vaksînan li vêrê vekir. Kesên ku dixwazin vaksîna werbigirin tên vêrê. Ev navend bi taybetî jî li navenda taxa Queens hate vekirin ku bala her kes bi awayekê rihet bikarbîne û vaksînan bibe. Ethel Ridder jî ji bo vaksînkirina xwe hatiye navendê û wiha qala pêvajoya vaksînkirina xwe kir. Her tişt pir baş û bi rihetî bû. Em di hundir da ketên rêzê piştra jî karmendan em li derheqê vaksînê de agedar kirîn. Paşî wan em vaksîn kirîn. Da ku bizanin her tiştek baş rêve çe, 15 deqan em hêlayîna rawestandin. Wisa dixwîye ku navendên vaksîneyê nû pir birêxistinî û hêsan tên birêvebirin. Ev jî Nîvîyokêyan dilgeş dike. Sinan Tunç Demîr, Dengê Amerîka, New York.